Xwedê te rihê paxlewan û şehîdê xwe. Ana hûn û mamoste Bedran Misto endamê Komîta Navendî wê ji we şirove bi ser ev mersûm bê xerab. Pêş û xêr hatiniz gelê Kurdistan ku em bi beşdarbûna we di Nemir Apo Osman Sebrî di da ku em bi zimara erebî a rok reş dikir û ew erdana danin erebên teyarî evaya jî li dijî destûra Sûrî bû û li dijî me dîsa jî Kurda di nû de Li hember çi bi pî miletê Sûrî re miletê Sûrî de giha reîsê hikûmetê û reîsê cî ev ev ricê min ê ku hatin hatin ser hev li bi her tiştê xwe yê unsurî. Projeyên em bê ê gelekî xurt çi zinara erebî çi çi zinara erebî û çi em bêjin îhsa îhsa îstisnaî. Lê dîsa jî ev ev ricê min ê ku ev ricê min ê ku dû hev hatî jî bi mejiyakî şovînî, unsurî ku tu cara ev mejîhanê ne gorî pîvanên mirovayetî teamulê melefat û kêşeyê welat dike. Teamula berberî, teamula mejiyakî sehrawî, be'sî, unsurî teamul bi kêşeyê vî welatî dikir. Ferman, gelek ferman derxistin û gelek birçî bikin. Ji bo ji bo ev erda bimîne. Tu hev hatî li Sûrî kar hatin em ê wera ji we re bînin ziman dest pê kir. Îro bêrayîna pêkayîna zinara erebî ya roja reş derheqa miletê Kurd de bakurî devera Cezîrê bal rejîma Be'es di zemanê diktator Hafiz Esed. Ew zinara erebî ya ku 40 gund ji gundê ku ereb kirine ser hesabê 335 gundê Kurdan. Ew zinara ku xwest Kurdan qir bike di welatê wan de Kurdistanê Kurdistana Rojava. Ew zinar heta îro berdewam e. Mixabin ne rejîma Sûrî tenê ew bi hişt berdewam bike heta vê demê Partiya PYD jî berpirsiyar e ku çavê xwe jê girt û heta niha bimînin. Em hewl didin ku em vê bîrayînê ji bîr nekin û em ê xebata xwe bikin ta zinara erebî binpê bibe li hemû deverê Kurdistana Sûrî. Ta Şengarê evana di sala 1964 de.